Bismillahirrahmanirrahim. Rehma Xwedê li miriyê we teva be, li Hec Kamilê birayê me be. Em heşt bira bûn, birayê me ê herî mezin ew bû. Însanekî gelekî miteqî bû, dîndar bû, fikra wî vekirî bû û gelek jî bi espirî bû. Kêleka me de gundekî heye navê wî Dom e. Di pêşiya camiya Domê de girekî biçûçik heye, extiyarê gund tevmisînê xwe digirin ji xwe re diçin wê derê, wê çaxê yanî. Hevdu li wir dîtin, li wê derê ji xwe re berdora sohbet kirin. Îşte Heckamlê me rojekê diçin sê hevê gundî, extiyarê gund li wê derê rûniştine. Selam aleykum, aleykum selam. Hecî Kamil dibêje, Gelê Hecî bi Sofiya ji we tiştekî pirs kim. Dibêje, Tu devê kîjan meleyê vedike, dibêjin La îlahe îllallah Muhammed Resulullah ma Muhammed çi yê Xwedê ye? Her sê li hevdu dinêrin, yek navê wî çi bû nizanim ema ji ber însanekî pirî gir bû, jê re digotin Hût. Leqeba wî Hût bû, dî wisa bûbû navê wî. Çavê Hût dinê dibê bira Hût bêje, Hût dibêje he îja Kamil qey nizanim çi yê Xwedê ma ne kurê Xwedê ye. Îja heçka min divê estağfirullah yaw divê Xwedê nezewicî kurê Xwedê tune ye. Tiştê wisa dibe Xwedê ji te razî ye. Divê de xalê Mihadê Silê tu bêje. Divê wele Xwedê bela xwe bide hût dibêje ma qey em nizanin Xwedê nezewicî kurê wî tune kurê birayê wî ye. Ji viya re jî heçka min divê estağfirullah yaw divê Xwedê nezewicî diya wî tune, bavê wî tune, zarê wî tune, birayê wî tune mala wa. Divê hûn çûne 70 80 salê û hê nizanin ku Ew çi yê Xwedê ye? Mihemed çi yê Xwedê ye? Di fetirê yekê pismamê me divê apê Hecî tu bêje. Mihemed çi yê Xwedê divê la wele tevlihevîkî heye? Yanî tiştekî wan nav hevdu de heye, tiştekî Xwedê û pêxember ma tam çi yê hevdu ye ez rind nizanim. Lê ez zanim tevlihevîkî heye.